Em jî gelek supasiya hewe dikin, supasiyeke nexasime bo berêz Diktor Haşim Zêbarî û stafê ku digel hatiye ku vê dîdarê digel me tomar kir. Bi rastî her çende pênasekirin destpêka naskirina her tiştêkî ye, lê gelek cara em li pênaskirinê yan jî li pênaskirina xwe an tiştekî derdorê xwe asê dibîn ji ber sadeyiya jiyana xwe. Osman Rêkanî heyker ku li Kurdistanê tak û xêzan Bi şêwazekî gelekê sade jiyan kiribin, Osman Rêkanî hêşta jî ji wana sadetir e. Di xêzaneke hejar de, li cihekê nexasime asê û jiyan nexweş, tengav, li serûberekî jiyanî yê giştî yê gelekê nexasime layê hejariyê de bigire, hem jî layê tengaviyê diyê girêdayî bi deverê û nexasime jî bi jiyana gelê Kurd de. Osman Rêkanî li salê 63 ya li gundekî dibêjinê Mirwaniz devera Rêkaniya ser bi devera Nêrwe Rêkan ve hatiye dinyayê. Wekû me gotîş aîleyeka geleka sade, gelek hejar, rêncber qederê ku nanî bi xwe peyda ket. Li serê rêyekî geliyekî ku rêka deverê bû yê ji wana pêhel û yê ji wana xwarê. Wekî me gotib rê bi şêwazekî gelekê sade li xêzaneka biçûk ya ku tê Date pêkhatin ji babekî û dayikekî û çar zaroka, du xwîşk û du bira. Di vî demî de bi vî şeklê jiyana geleka sade, ez tenê hinek tişta bêjim bo ku rengê jiyana wî demî ya xêzanê ya zaroka û mezina yan jî zarok û baba, day û baba, Mala me di geliyekî de bû, tenê mala me û mamê min bû, em tenê li cihekî bûyn. Ew roja kes li me nebiba mêvan, em tenya bûn, bêsebr bûn. Bavê min bo min stran digotin. Yanî babekî hejar. Demê ku êvariya direng ji rêncberiya xwe hat, erkê wî yê duê yê jiyanê yê ku divêt her pêk înaba ew bû ku keyfa wî zarokê bi tenê bînît. Tenê zarokek, tenê miletek û bi tenê welatek. Binêrin demê ku mirovê Kurd behsê jiyana xwe biket çend zehmet e, çend giran e. Jiyaneka wisa me got zarokekê bi tenê, li cihekê bi tenê jiyan wisa diçû serî yanî. Belkê jiyana min ji ya hindey gundiyêt min an xelkê devera min hêşta xweştir bû, her çi nebî me babek hebû. Lê belê jiyana mirovê Kurd ya takê Kurd ya şexsê Kurd wisa derbas bûye ku neşêtin bê girî bê rondik behsê jiyana xwe bikin. Wisa em mezin bûn. Jiyana me wisa rêve çû. Yanî hekir em Kurd vebirîn heta Qonaxa sala 75ê û piştî ku ew Bûyerê siyasî yên li deverê qewimî û biryara vekêşana pêşmergeyê yê ku leşkerê Kurdistanê bû şêm nav kemî demî çi ku seranserî bû bû mawê salekê ji sinorê Sûriyê heta sinorê Îranê şer pê çêbîniyê dixwe sade bi tivenga xwe û bi çantê xwe yê ka çi tê de bû an tê de nebû dikir. Evî demî hêdî tiştê ku çêbûy li nexasme li gundê me, di jiyana me de li wêrê medrese vebû, yanî xwendingehek çêbû. Wî demî hindekî emrê min ji xwendingehê ku derkevû ku ev çim bixwînim bibime qutabiyê sala îkî yan jî rêza îkî. Lê belê xewna min bû gelekî. Dî xewna babê min jî bû ku ez biçim bixwînim. Ji ber hindê keyfxweşiya min ew bû ku medreseyê li gundê me vebû hêdî ez çûme xwendinê digel nêzîkî heftê an heştiyar zarokê di gundî. Bêguman min gelek hez xwendinê dikir. Her hingî jî ez yanî îkiş hevalê di mamostayî bûm. Yanî ew mamostayî ku destpêkê hatî li dev me ders digotine me wan digotine me. Vê demî hindek guhorîn li deverê çêbûn. Lê belê guhorînê tosa mezin nebûn ku serûberê jiyanê li deverê bigorîn. Belkî hindekî erzanî çêbibû. Yanî peydakirina bijî û jiyanê, peydakirina xwardemeniyan dekê bi sanahîtir kev bû. Bi nêrîna min çi tiştê diyê wisa cuda li deverê çênebibû. Bo sala 76 ê yanî yekem qonaxa ramalîna xelkî ye ku bi dirêjiya 10 kîlometra li dirêjiya sinorê digel Tirkiya ku xelk terhîl kir ramalê xwarê. Û qonaxa duê ya ku ji 78 ê ya ku 30 kîlo bi dirêjiya sinorî vala kirî ji xelkî êdî em înayne wan ew ê ku wî demê digotê mucemaatê sekenî yanî ew ordugah yan jî ew xîvetgahê ku çêkirîn ew komalgehê çêkirîn em înane li wî rê. Evî demî de hêdî pîçekî qonax pêş ket, yanî pitir bûşatî çêbû, em hatîne nav mirova, medrese bi şêwazekê dî bû, mamosta gelek bûn, cara êkê bû ku em hindek tiştê nû di jiyana xwe de bînîn. Bara pitirê tiştê ku berçav wî wextî hêdî bawer kem nêrîna min ew ew pêngava ku rejêma Iraqê havêtî bû hindê bû dawî xelkî ku min kete serîk ve û hindekî bînte bin kontrola xwe, Hêdî weko ew zanît sere deriyê serke nexasme jî nêzîkbûna sala 78 ê û ku li Iraqê serûberê tundkirina rejîma Iraqê ya wî der serdemî çêbû û siyaseta ereb bêjinê siyaset el îhtîwa ya ku xelkî hemiya bînte bin destê xwe weko ew hez dikin sere deriyê digel bikin. Vî demî de bo min tiştê ku taybet ez behs kim ez êdî bûme mezinê malê. Ji ber ku di bûyereke trafîkê de ya hatin û çûnê bavê min qezayek çêbû, bavê min pekeftî derkeft yanî seqet derkeft û hêdî rûnişte xwarê. Tiştê ku zerer daye me hêdî ew yê bêşol jî bû, bê meaş bû. Hêdî ez bûme mezinê malê. Di vî demî de jî min zû jin îna. Sala 81 ê min jin îna. Yanî ez sefa şeşiyê rêza şeşiyê îptîdayê seretayê çûme êkê navendiyê û min jin îna. Êdî ez bûme bab, bûme mezinê malê û bûme ew qutabiyê ku gelek heş medresê diket û bêyî medresê najît. Jiyanê hosa derbas kir. Yanî jiyaneka bi kotekî êdî piştî sala heştêya yanî bi hatina Saddam Husên bo ser desthelata Iraqê bi şêwazekî giştî û sala heştêya piştî şerê Iraqê Îranê serhilday evê meselê bûye guherîneka geleka mezin bo hemî takê Ta ku civakê Iraqê û bo Ereb û Kurda bo hemiya. Yanî zirûfekî gelekî nû, gelekî nexasme. Yanî rewşê diviya yan jî sîstemê diviya ku Iraqê hemiya bikete esker, qutabî bibine esker, fermanber bibine esker, mamosta bibine esker. Yanî xelk hemî cilkê kes biketê û bikevene li bin dirûşmê Iraqê ya digot Fî kullu şey'in mîn eclil ma'reke yanî em wê ji bîr nekin axaftineka geleka tarîxî geleka xirab. Hosa em derbas bûn. Bêguman li hezeka geleka min a mezin hebû ku ez wan sala de bibime pêşmerge rastî bêjim û min hindek heval jî hebûn gelek dixwast ez gel wan biçim bibime pêşmerge. Êkî ji wana yê ku gelek me yanî heta me hindek pîlana xwe çêkiribû jî. Biradereke nûke jî yê li Îranê navî Hemîd Abdullah ye li gundiyê me bû. Bes ez ji bo wê neçûm. Çiku ez mezinê mala xwe bûm. Yanî min babekê seqet hebû, dayikeka pîr her heyvekê ne ya dî li xesta bû û heta emrê xwe dikirî. Û ez bûme bab jî êdî êdî ez neşiyam ji malê derkevim. Bêguman ez heker hindek behsê hezê netewî bikem ne dev xwe digel gelê kurd. Ez dê tenê nimûneyekê înim ez bêjim têra têra hemî kurda diket. Demê em li Em hatîne amadeya çarê em hatîne Dihûkê li Kawe paşê em çûyîne Hawkarî. Bihar bû me ahengek hebû. Hevalek me hebû navê wî Muhendis Remezan e bawer kim êmîn ki nûke jî hazir e. Got ka biçîm bipsiyekê vexwîn. Em çûyîne dikanê Elay me yek li wêrê bû dikandar bû pîremêrek bû navê wî Hemîdê Helaq bû. Ew ê ku guhdarî me dikin çêdibît wî kesî miyasin û îşela yê sax bît. Hemîdê Helaq me gotê du bibsiya bo me veke. Ez behsê hestê netewî yê kurdewarî dikim ne li dev xwe li dev kurda, dev biçîk û mezinê di kurda, digel jin û mêrê di kurda, digel feqîr û hejarê di kurda. Me du bibsî vekirin bibsiya min pîçek ya kêm bû. Te dît hindek bibsiya piçek kêm dikirî yanî piçey li xwarê bû. Hevalê min got bibsiya te ya kêm e, kêma tê, ya xalî ye. Min jî gotê heko me dagirtin dê tijî keyn. Bawer bike min behsê şoreşgêriyê nebû. Min behsê kurdperweriyê jî nebû. Min he ji ber xwe ve ew axiftin got. Min gotê heko me dagirtin em dê tejî keyn. Hemîdê Helaq gotî xwezî rojekê min dîtî hewe dagirtî bila rojek emrê Hemîdê Helaq maba. Yanî ew êk rojekê jî bîra min tê demê rehmetî Mela Mistefayî emrê Xwedê kirî em malekî bûyn. Dinya piştî mexreb bû dîsa ez bû hestê kurdîniyê û hestê netewayetiyê û hestê kurdperweriyê dibêjim. Mirovek bû ku qet çuca pêşmergatî nekiribû, çuca kurdînî jî nekiribû û li Mîsil jî mezin bûbû. Bes hatin em mala wî bûn selam kir. Me dît mirovekî ne wekî xwe. Hindî babê wî dayika wî gotê dêrîne ma ji pêya ve min behs seh kirê min dît ku ew mirove tiştekî digewiya wî re asê bûyî. Paşê zivirî man me fikirî min zanî dê tiştekî bîjît gotî Mela Mistefayê emrê Xwedê kir. Ez behsê hestê neteweyê dikim. Gel mirovekî herê dûr ji wa mesela. Bi wê jî mirovekî Kurd bî li Kurdistanê jiyar bî yanî ne mumkîn e ku mirovek dûr hestê xwe yê netewî, dûr pirsgirêkê xwe, dûr meselê xwe yê qiyemî yê giran nexwasme. Yanî ez dibêjim ku her mirovek mecbûr e xema xwe ya mezin di jiyanê de helgirîtin. Heger hindekî bizivirîne wa qonaxê seretaya jiyana xwe, yanî wek ku me gotî jiyan gelek bi şêwazekî sade rê ve diçû. Yanî ê me jî malê me dûr bûn ji gundî dî taxê diyê di gundî yanî belke rêka deh deqîqa bû filan. Ji ber hindê yanî ez gelek daxbar bûm ku ev çim zarokekî bibînim. Yanî zarokê di gundiya bibînim, biçime digel wan hindekî wextê xwe derbas bikim, zarokiyê bibînim, zarokiyê şa bim. Ji ber hindê babê min ê rehmetî bo min, bîra min tê min tenê li dor sobê dizivirî min dawat kir babê min bo min miqam digotin yanî. Ew bû, ew axiftin bo min eşiya bêjim yanî di gewêya min re ma. Ji ber hindê her zû zî min stran digotin. Yanî stranê dawata û yê ev e. Ji ber hindê ez çûbûme kîrê li gundî li wêrê dawat bû. Keyfxweşî bû, zarok li min kom dibûn. Yanî heta heta mezina yanî mezinê di gundî. Hatina qutabxanê tiştekî li me zêde kir. Yanî bêguman ji bilî giringiya qutabxanê ku giringiyeke hera mezin e yanî wekî ez dizanim Taxorê hindî qutabxaneyek li bin siya darekê danabû yanî ku jiyan bê qutabxane qet nabîtin yanî. Yanî heger ku me rastiya jiyana xwe û pêtiviyê di jiyana xwe zanîbane hêdî qet çu mal yanî çu gund çu cara bê xwendingeh nedibûn. Yanî bîra min têt yanî ku meselen hind li gundê me de û gund rexo dûrê me. Meselen xelk ji ber rêncberiya xwe ya bi zehmet û jiyana xwe ya geleka asê gelek mirov kêm mirov şiyan bibine pêşmerge. Lê belê ew mirovê dibûne pêşmerge û diçûne erkê xwe yê wî yê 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 xebatê û yê şoreşgeriyê û yê eskertariya xwe yanî leşkeriya xwe. Vî demî ew mirov jî gelek sade bûn. Yanî gelek bi sadeyî çûn, gelek bi sadeyî hatin. Ez bawer dikim wî wextî xelkê Kurd heta gelekî yê amade bû ku ku gelek qurbaniya pêşkêş ket, ku gelek zehmetê bibet, ku gelek xweha xwe birêjît, ku xwînê birêjît, ku bedîlê di şoreşgeriyê yê di evê yê di azadiyê bidet. Lê belê ew mirovê ku çawa ji mala xwe derdikeft, Çi eqil, çi fam, çi têgihiştin, çi şekil, çi kesayetî wisa çû wisa taxteve. Ew ê çendê jî hêla ku şoreş ji nava Kurda yanî di wî serdemî de heke ne qonaxê diyê mastir meselê mastirê tey belê ku şoreş yan jî ew tiştê ew beyavê herê çirr Yê ku şoreş tê re tate kirin yê ku pêşmergatî bû pêş nekevîtin. Yanî meselen bo jiyana wî wextî hemî tiştî ku ji dervey malê tate kirin tiştekî nexasme bû. Yanî meselen tiştekî ku tu dibînî wextê tu medresê dibînî wextê tu diçî wextê tu mamostayekî dibînî yekem cara kabrayekî dibînî bedleyeka li ber rîbatekê stoyî Cara îkî tu kîtaba dibînî, cara îkî tu tebaşîrê dibînî, cara îkî tu diçî ser saboreyê dinivîsî. Bîra min têtin, ez dê ewekê bêjim. Min min got ez ê mezin bûm û ez gelekî zîrey bûm, min gelek heş medresê dikir. Mamostayê me navê wî eko ereb bêjin ezkuru bilxêr, navê wî Henan Emo Kanûn bû, çi car ez ji bîr nakim, mamosteyekî xelkî Pêşabûrê bû. Îşelah bi selamet bî û gulme bît mesîhî bû, ji biraderêt mesîhî bû. Mamosteyekî zîrek bû yê serkeftî bû. Nivîsî destpêkê hindek pît gotine me, A, B, D, C û heta dîmayê ra û D. Paşê piştî me ew pît ji ber kirî gote min, Raba Osman, rabûm ve ve belê mamosta, gotê min nivîse za. Min jî nivîsî za gotî xelet e. Yanî ez dizanim za durist e yanî za ser saborey zê û a ye ya durist e gote min xelet e. Mirovekî melwêrê bû yanî ew jî erebî zanî ew gote min me heytan te bo çî xelet kir? Min got ya durist e wela ew ser saborey za ya durist e. Ma ne ya durist e gote min ne ya xelet e. Got jê bibe min jê bir careka dî Gote min nivîse za, min nivîsî za gotî xelet e. Re nuqteyek xaleka ser ev e zê û elîfek jî gote min ya xelet e. Min gotê bo çi ya xelet e mamosta? Gote min te berê elîf nivîsî paşê zê. Yanî berê elîf min dinivîsî paşê her pîta zê gotî ji ber hindê ya xelet e divê zê berê binivîsî paşê elîf. Yanî ez devxwê wesa bûm û şeklê wê durist bû bes nivîsîna min ya xelet bû. Min berê elîf dinivîsî, a dinivîsî, paşê pîta zê gote min ji ber hindê ya xelet e. Yanî bêguman eva tiştekî ku li bîra min e ku wî wextî li qutabxanê ku hêdî bibû wekî Pêkenînekê û her cara me vedigêra tiştê wisa. Bêguman tiştekî gelekê baş bû. Careka dî ez bêjim ku gundekê yek xandevan lê nebû, gundekê ku melayek jî lê nebû ku 70-80 telebe carekê de qutabî wî umrê nûbar de biçin bixwînin. Eva yanî pêngaveka geleka pêtivî bû û Tiştekî baş bû. Mixabin mixabin hevalêt me yêt qutabxanê wî wî serdemî ji ber ku zirûfêt ku ew ew rê rê ew nexşe rêya ku em tê de derbas bû ya jiyanê ew bû ku ji wan 70 80 û teleba yanî hemî çend keseka xwendina xwe ya ya kolîca û ya unîversîta xilas kir. Ji ber ku piraniya wa kiça mezin bûn dane şûy. Kur gelek kevne zirûfê wisa pîçekê nexweş û filan û bêvan bara pitirê xwendin. Ew jî ji kulturê ew ê girêdaye diktor. Yanî meselen hindek mirovê te yî, hindek miletê te yî dinya xirab bît wena ken zarokê wan nexwînît. Yanî zarok divêt bixwînît. Çu rê nîne yanî çu hecet nîne. Çi muberrir nîne ku biçikek nexwînît. Ne biçikek heta mezin bîtin. Bes wan mirova ji ber zirûfêt xwe yê di jiyana ne ya misteqir, jiyana xwe ya ne ya aram, ya herû bi şiklekî, ya herû bûyerek, ya herû rengekî dî piraniya wan xwendina xwe xilas nekir. Bes her çend bîtin yanî destpêkek bû bû ku tu wî gundî rastî bikeye gund. Ji ber ku heke gundekî medreseyek lê nebî, xwendingehek lê nebît, tu dê çawa navê wî danî gund? Mucered hindek mirov lê dijîn, jiyaneka geleka sade û jiyana xwe dubare dike neve û ez jî gelek wî tiştekî wisa xirab dibînim. Ew bi xwe topografiyê wê devera ku mirov lê dijîn, kî mirov bin, Karîgeriyê li ser kesayeta mirova diket, karîgeriyê li ser pîşeya wa jî diketin. Sedîsed devereka ku jiyan pê geleka bi zehmet bîtin, yanî ku mirovek ji mala xwe derkevît çît biçît pêşmergatiyê biket geleka bi zehmet bû. Gelek geleka bi zehmet bû. Ji ber heddê heta sala 71ê 72ê jî pêşmerge li devera me gelek kêm bûn. Meselan bîra min tê gundê Nêrwa Sîtoyî hebû nêzîkî me bû pênc an şeş pêşmerge lê hebûn. Meselan hindek gundê dî hema gelek meselan gundê me heta sala 71ê çi pêşmerge lê nebûn. Gundê diyê devera me yanî hindî bîra min têtin berî sal teban hebûn meselan hindek gundê diyê Tirêkan ya filan pêşmerge hebûn. Û yanî hemî girêdayî hem pêşmerge bûn hem jî girêdayî sîstemê ku wî wî serdemî li deverê bû. Bi sala 71ê 72ê hêve na yanî pêşmerge gelek xelçûn xwe yanî hindekî hatin û çûyîn çêbû, rengekî diyê peywendiya çêbû, rengekî diyê niyasînê çêbû. Meselen rêkaniya li bîra min têt Mam Qenco, Mam Zeynel, Mam Şabender ew Xwedê jê razî bît çûn ewan jî pêşmerge bûne serqol hingî digotinê serqol pêşmerge secil kirin. Meselen nêzîkî me ew gundê dî bedela şeş heft yan jî pênc şeş pêşmergeyeka bûne 20 û bîne 30 û bîne 40. Ev bara pitirê salê 72 sê û heta ku Qonaxa şikestinê li vî demî de belê yanî yê ku gelek nêzîkî me û pêşmergî kevin yanî yê salê 61 yan 62 xalekî min hebû yê bi rehmet bît Mihemed Salih bû pêşmergê kevin bû ew bû digel rehmetî Hemîd Bîrî bû Ew gelekî nêzîkî me bû. Xalê me bû îk jî hemen babê me bû yanî gelekî nêzîkî me bû, gelek çavê xwe dida me. Ê ku bo me tiştek vegêraba yan tiştek gotba yan me dîtba tivenge vê yan çû dihat bîra min tê tu wextê pêşmerge wî demî tatin tiveng tavêtin yanî wekû keyf ku em hatin bêguman yanî Pêşmergê devera me hemî diçûne mintiqê Soran û Sîdeka û Bêtwata wê mintiqê wê ve heta Ranyêwara. Wî demî du heyva diçûn du heyva hatine ve yanî dibû demek dibû bîreweriyek yanî yan jî dibû keyfxweşiyek helkeftinek wextê pêşmerge hatin tiveng tavêtin. Bêguman yanî xelkê wî biçîk û mezinê wî demî yanî çûne defa li defa tirîştin pisyar jê dikirin. Yanî ew serûberê ku êkî behs jê kiriba yan jî mizgîniyek keyfxweşiyek gihandba ew ketê di pêşmerga bûn. Li devera me ewî dî hebû. Yanî rê xistinê hîzbî hebûn. Yanî bîra min nayêtin ku ji Partî Demokratî Kurdistan wêvetir hîzbek devera me rê xistinê biketin bîra min nayêt. Yanî tibê tek tek hebin komûnîst îhtimal e hindek hebin bes gelek kêm bûn. Li wêrê jî berpirsek hebû yanî bara pitirî yê devera me Emam Evdirehman Horeyî bû heta nike ji jiyanê de Xwedê siheta wî xweş ket. Li wêrê xelk hema teqrîben hemî xaseten dîmayê ve salê 73 û 74 û heta dîmayê hema teqrîben zalam hemî navê xwe tomar kiribû wek endamet hîzbî û yanî wî şêwazê ku tate kirin wî demî kombînêt xwe dikirin bîra min têt îştîrakêkê xwe jî wekû nîv derhem serê takî dida bîra min têt. Dîmenekî gelekê nexweş. Şikestina 75ê de bûa nebiba. Yanî bi nêrîna min şikestina 75ê te biya nebiba. Yanî ez bi te bêjim min bapîrek hebû, bapîrê min navê wî Sofî Temo bû, yê meşhûr bû li deverê, mirovekî feqîr bû, gelek dîndar bû û yê aqilmendê me bû yê wê deverê, ew ê ku me niyasin baş vî tiştî dizanin. Rojekê bîra min têt mêvanek hate dev bapîrê min. Behsê şerî kir. Hêdî dîmahiyê ve leşkerê Iraqê şiya hindek pêşkeftina çêket. Ya hindî hindek zarba danîn mixabir. Bapîrê min gotê hindî çiyayek li Kurdistanê ye pêşmerge dê şerî kin. Sehkê mirovekê gundî, mirovekê sade, mirovekê feqîr, mirovekî bê desthilat di hizra wî de bû. Hes nedikir ku hindî çiyayek destê Kurda dabî pêşmerge şerî biketin. Hes nedikir ji wê biçîte derê. Yanî ew şikestin rastî jî derûnê Kurda, hestên Kurda ew şikestin yê hazir nebû. Yanî Kurda ji êkî min behsê sadeyên Kurd e, gundiyên Kurd e. Êkê Kurda hind bawerî bi xwe hebû, bawerî bi pêşmergê xwe hebû, kesayanê şerkerê xwe hebû, şerkerê xwe hebû ku ew şikestin çênebît. Ew şikestin tiştekî gelekî mifacee bû. Yanî tiştek li pêş nebû ku îşaretek, amajeyek hebîtin ku ew şikestin dê çêbîtin. Bawer dikim hemî Kurda wekû bapîrê me hizir dikir ku hindî çiyayek destê Kurda dabî destê pêşmergeyî dabîtin dê şerî ket. Ji ber wê êvariyekê gelek bîra min têt hêşta dinya va va roja bû yanî van roja bû çêdibît rojekê dual pêş vî wextî bît. Gundiyêt me û yekî ji wan ew xalê min ê bi rehmetî Xal Mihemed Salih bû, bîra min tê çûne karwanî, çûne karwanî. Wî demî peyda kirina azoqe ya erzaqê geleka bi zehmet bû, tiştê giran bû. Bîra min tê kîloya şekirê bi nîv dînarê bû, nîv dînara hingî. Yanî ez bawer dikim nîv dînara hingî nêzîkî 25 hezarê vê gavê dikir. Dikir. Çûne karwanî roja paştir zivirîne ve. Û dewarê wan xalî. Demê ew hatîn êvarî bû, dinya êvarî bû, berf mexrebê bû, xelk hemî serbana bû, heywana xwe ewê dît kir, alif da û dikirine kola. Ew dem bû, têkela mexreb bû. Karwaniyêt me êkî ji wana xalê min bû, hatine ser deravê, avek ber mala me de derbas bît. Hatine ser avê, hêstirêt wan xalî, êgir hemî ji xaniya derkeftin û gotî tiştekî qewimî. Bêguman yanî bîra min tê di şeva berê gencekî li gundê me radyoyek hebû. Me hingî guhê xwe da îzgê dengê Kurdistanê. Bêguman dengê îzgey jî hingî xweş nederdikevt. Hindeka di bera sarbanê û hindeka wayêre pê vedikirin û hindeka heta bîra min tê di êkî digotî serê wayêreyê bikenet tirarekî ava xwê de dê xweştir kêşît. Da ku me gul dengê îzgê dengê Kurdistanê bibît û çend peyveka jê wergirîn. Wê demê şeva berê îzgey got bo me hindek tiştêt fenniyê tey agehdar bin. Bîra min li wa axivna têt. Min bi xwe guhê xwe dayê. Gotî me hindek tiştêt fenniyê tey ageh yanî navê min wî wextî bo bergirî milî nivîsîbû. Bîra min têt bes ku ez ê biçûk bûm. Wextê ku ew karwanî hatî xalê min ew hatin. Hêdî bîra min têt babê min yê bi rehmet bî çû berê gotê xizim çi çêbûye. Xalê min cewabeke, bersiveka geleka nexweş weko teqîneyekê got. Wekî vê gavê axivina wî bîra min têt, yanî çawa ji devê wî derkeftiye, gotê xizim hemî tişt çû. Hemî tişt çû. Boçî çû? Gotê xizim hemî tişt çû, wekî vê gavê bîra min têt. Gotê Mela Mistefa çûye Îranê. Nizanim jî wî ew axaftan ji kîrê girtbûn. Mela Mistefayî çûye Îranê, Mela Mistefayî girtî û hêdî pêşmergeyê xwe vedikêşît û yî sîlehê xwe tavêt û xelk jî hemiyê berîv sinora diçît. û divêt em jî biçîn. Bîra min tê wê şevê kesê li mala me xwarin nexwar. Dayika min bo min hêkerîn çêkir wekî vê gavê bûm ku da ez bixwim çunku ez zarokê wa bûm bes wa nexwar min jî nexwar. Û bîra min tê têdî tazî û şînî û giriya dest pê kir û şikestineka derûniya geleka giran ser xelkî çêbû. Tiştê herî xirabê li wî demê qewimî ew bû ku kes nebû bêjîte xelkî em çi bikeyn. Bêguman heku mirov behsê tiştekî diket, behsê babetekî biket, divê behsê şengestê wê ket, esasiyatê wê. Êkiş meselê ku gelekit asê ser astê dinyayê pirsa gelê Kurd bû. Asêtiya wê bêguman gelek gelek egera bi xwe ve digirîtin. Êkiş wê jeopolîtîka Kurdistanê û Kurdistan hatiye dabeşkirin çend carek ve yanî piştî Peymangeha Qesrê Şirîn yan jî Peymana Qesrê Şirîn ya navbera Osmanlî ya Netewiya sala 1600 û 49ê tiştekî wisa. Piştî hingî jî ji der encamê Cenga Cîhana Yekem û dabeşkirina paşmandê Osmanliya careka dî Kurdistan hatiye dabeşkirin. Hêdî vî tiştî hêlaye ku tê xebitîn, pisyarkirin, tevlîbûn, maytêkirin di pirsa gelê Kurd de yanî biyavekê xebatê de Di nava xebat û têkoşanê di kurdîniyê gelekî bi zehmet bîtin. Heta nike jî wisa ye. Ez dê axivnekê li vê rê bêjim. Ez ji ber hindê jî dibêjim heta nike, heta nike wekû tête xwestin xebatkarê kurd, hîzb û layenên siyasî, serkêşiyên kurda mafê pirsa gelê kurd nedayê. Yanî astê xebatê negiheştiye wê ku wan zorî û zehmetiyên ku pirsa gelê Kurd bi xwe ve dîtî derbas kir. Ji ber hindê jî Kurdînî heta niha çênebûwe. Yanî di astê dewletê de çênebûwe. Yanî 100% yanî ew ew kesanên ku xebat kirî û pêşmergatî kirî û heta ku serkêşî layenên siyasî Yanî rast e yanî mirov neşêt înkar ket kan va mirova lê belê tiştekê di ast çareseriya pirsa gelê Kurd de nehatiye kirin. Vê bînexwarê şorke were take kesekî. Take kesek jî demê li salê di heştêya çî çûba meselen tevlî karekî biba yan tivêtin Ji bin desthelata rejîma Iraqê derkevba, wate çiba biba pêşmerge, ka çi heye hêla ba, yan jî tûşî metirsiyeka geleka mezin biba. Ji ber hindê jî kemekê hayî li hejmareka geleka mezin ya xelkî mixabin hatine girtin û hatine sêdaredan yan jî hatine hukimkirin hukmêt gelekê dirêj û giran. Yan jî di şera de şehîd bûn giyanê xwe ji dest da yan jî bêguman yanî madem me pirsek heye me mişkîleyeka heyî, me pirsgirêkeka heyî. Yanî pirsgirêka gelê Kurd jî ji hemî pirsgirêkê dinyayê meztir e. Ji ber ku li dinyayê bi tenê 50, 40, 50 milyon mirovê heyî bêçare nivîsin, bê teqrîr masîr in. Yanî heke tu bêyî ereba 22 dewletê te yî. Lê belê Felestîna wa bi tenê nîmçe çarenivîsê xwe yê wergirtî, yek ereb nuke rihena dewletê tu a, rûyê wa nemaye, qîmeta wa di wê rê de winda bûye. Îden çawa heke te welatekî kurd yê seranserî hebît, nexşê wî welatî nebît, wekî duhî pêr bûye mesele ku hindeka te pîleka çêkirî nexşê welatê Kurdistanê yê ser. An jî tu dibêyî astekê xebatê ku bigehî te yanî bilind ku bigehî te wî ku muhakata çareseriya pirsa gelê Kurd biket eva tiştekî gelekî zehmet e û çê jî nebûye. Yanî ne take şexsek ne ez ne tu heta nike hîzb û layenên Kurdî diyar e jî negihiştine wê astê xebatê ne di dîrokê de ne heta nike heke nike dewleta Kurda çê biba. Yanî heke te bi hejmar pênc-şeş dewletê Kendava Ereba hebin ku nîva Kurdana derêxin belê herekî ji wana desthelata xwe ya heye, hikûmeta xwe ya hey, pênasa xwe ya hey, resmiyeta xwe ya hey, leşkerê xwe ya hey, ekonomî yê xwe yê hey ev tişte hemî bi resmiyet li nava netewî, navnetewî û hemî bi parastin û hemî bi sîstematîk Belê Kurda çi tiştê wisa nîne. Ji ber hindê astê xebatê weko pêtivî, weko pêtivî rast e giran e, rast e zehmet e, rast e gelek meselê tarîxî yê teyn, gelek meselê weko me got jeopolîtîkê ve girê dane, mewqeyê Kurdistanê nava va dewletê dagirkir û gelek meselê diyê tey. Bes tu hemiya lê gide ê ku xebat kirîne, Yê ku xwe bi layenê berpirs didanin, yê ku hîzb û layenên siyasî ne, yê ku serkêşê Kurdan e negehiştine astê çareseriya pirsa gelê Kurd. Wî dimî jî, wî demî jî êkê ku biçîtin behsê Kurdîniyê biket yan jî her tinê hindek melamihê Kurdîniyê li dev xwe diyar key, hindek peyva bêjî, yanî şerekê bêjî, hindek nivîsîna bikey, Tu tivêtin ê ma ji mala xwe derkeban êk carî çûbaye yan jî tu tûşî gelek gelek metirsiya bibaye. Yek ji wan jî yê ji navçûnê û girtinê û hikmêt giran dayîn. Ji ber hindê nexasme bo me yanî me pirsgirêkeka civakî jî hebû ew jî ew bû ez mezinê mala xwe bûm. Yanî mal her çend e heke mirovek du jî tê de bin divêt êk hebî sere deriya malê biket û derheqê berpirsyariya malê de derkevît. Yê me jî kesê dî nebû ez bûm. Eger ne min got yanî demê min behsê du nemûna kirî yanî na na hestê netewî ew ê ku serheldan jî kirî bi tenê hestê netewî bû. Ji ber hindê sala 80 tiştekî dî derkevt. Yanî sala 80 hatina Sedam Hisên bû ser desthelatê li Iraqê, hemî tişt li Iraqê guhorî. Hemî tişt guhorî. Yanî bîre sûka Iraqê guhorî. Tiştê ku li sûka Iraqê kirîn û firotin yê heyî û yê neyî guhorî. Yanî meselen li tebîetê peywendiya kesa gel desthelatê hate guhorîn. Tebîetê şolî ka tu çawa nêzîk bibî, çawa dûr a nêzîkiya xwe ji desthelatê diyar kê hate guhorîn. Hemî tişt bû leşkertarî, hemî tişt bû şer. Yanî wekî me gotî şîarekî wan hebû Kulli şey min ecl el-ma'reke teb'an pitir vê tiştî metirsiyeka mezin ser xelkî çêkir. Xelk pitir sinordar kir ku tu belê qepat kir dana sindoqekê de ew sindoq jî qepaxê wê yan jî ew ew hêza ku li wê sindoqê hesirînît yanî dan te nav qewsekê de navê wê Sedam Hisên bû û ew tiştê bi navê Sedam Hisên tate gotin û ew tiştê Sedam Hisên diviyat kir. Ji ber hindê gelek kêm bûn ew mirovê tu wî wextî. Yanî derfetek nebû ku normal tu li mala xwe yan cihekî xebatekî bikey bo welatê xwe. Xebateka yanî ne ne çekdarî. Yanî tu şoreşekî bikey bo welatê xwe, bo xelkê xwe, bo akinciyê xwe, bo civaka xwe. Di meselê civakî de, di meselê rewşenbîrî de, di meselê ekonomî de, pêşê xistina projeyekî, evana hemiya pisyar ser bû. Yanî divê tu sîstemê nederkevbaye. Demê tu sîstemê derkevtî, tu tûşî misailê û berpisyarê dibûy û ev tişte jî yanî ewî diyê tu yê giran bûne. Berhindê yanî sekê ew mirovêd ku bara pitirêk jî ku mecbûr dibûn yanî mal û xelkêd xwe, mala xwe, xêzanêd xwe derkevtin bara pitirêd meselêd şerî de bû. Yanî çiku şerekî gelekî dijwar digel Îranê ta dikirin. Nexasme bo takê Kurd yanî her li mala xwe hestê wî ne gelekî aram bû hem jî di wî şerê yê mirinê û nemanê de bû. Wî tiştî hêla ku xelk gelek mecbûr bibin xaseten ew ê digihên cû emrê eskeriyê û yê ku mecbûr bûn biçine eskeriyê çirê dîne bin hêdî ji mala xwe derkevin û paşê jî tevlî karê pêşmergatî û şoreşgeriyê bibin.